Sendikaya Ketkarên Perwerdehê Eğitim Senê li Enqerê xwepêşandaneka girseyî li darxist. Welîtiya Enqerê demeke dirêj ku destûr nedida xwepêşandanên sendikayan. Lê ji bo vê çalakiyê destûr derket. Çalakvan li Kizlayê heta qada tan doanê meşiyan û bi hezaran kes li vê derê civiyan. Seroka giştî ya Sendikaya Ketkarên Perwerdehê Feray Aytekin di aqaftina xwe da ser bütçeya dewletê sekinî û da diyar kirin ku bila dewlet ji bo şerna ji bo perwerdehê bütçeyê veqetîne. Unutmadık, unutmayacağız. Serokê giştî yê Sendikaya Kamu Ango Keske Mehmet Bozgeyik jî di aqaftina xwe da di ser êrişên dewletê yê ser Bakur û Rojavayê Sûriyeyê rexne anî û banga serrastkirin û bilindkirina mûçeyên karmenda kir. Li Herêmên Kurdan û gelek deverên Tirkiye karmend beşdarî vê mîtingê bûn. Hevserokê Şaxa Wanê Bedrî Yamaç sedema beşdarbûna vê xwepêşandanê wiha diyar kir. Em îro bu mafên xwe bûn pêşeroja xwe bû pêşeroja û mafên xwendekarê xwe em îro hatine vî qadî. Bilî va tişta jî hinekî daxwazê me din jî henin. Daxwazê me civakî henin. Em şerêra îro dibêjin na bû şerekî qirêj çê nebe em dibêjin. Ev şerê ku ser Kurdistanê tê meşandin, ser Rojavayê tê meşandin, ev dagerkarî em qebûl nakin. Di vê xwepêşandanê de yên ku ji bajarên Kurdan hatibûn banga perwerdeha Kurdî kirin. Bi deveciyan dengê xwe bilind kirin û daxwaz kirin ku li Tirkiye perwerdeha Kurdî bila bê çêkirin. Hevserokê Şaxa Culemergê Süleyman Aşkın armanca xwe ya beşdarbûnê wiha diyar dike. îro em hatin Enqerê ji bo dewlet hem gavên demokrasî yê çareseriyê ji pirsgirêka Kurd, ji pirsgirêka gelan bavêtin hem jî ji perwerdeya zimanê dayîkê ji bütça dewletê jî ji ne bo şer, ji bo perwerdeyê, ji bo mafên gel bi giştî yê tenduristî gavbêna avêtin. Sendika perwerde Yakub Keskeva Gredayê li Enqerê ana çalakî dikin. Li her derê Tirkiye li vê derê em dikarin bêjin ku Şaxa Wan cî digirin. Dîsa li Amedê, li Culemergê, li Wanê gelek şarên Kurdan da jî hatine vê derê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.